Ez ê hikayeyê Cembeliyê Mîrê Kurê Hekarî ser anlatmış kim osta. Hebû zemanê berê de mêrikik û jinikik. Jinik jî zewcandî bû û mêrik jî zewcandî bû dilê wan dikeve hebû dû. Ku dilê wan dikeve hebû dû jinik dibê ya Rebî ez ê çawa bikim ku em bi vî mêrkî re birevim. Mêrik rojik mêrê jinik diçe welayetik diçe şehîrkî cîkî dûr. Ku diçe cîkî dûr kurkikî jinik jî heye navê wî jî Cembelî ye. Radibe şev dibe dibê wela ez ê îşev qirarê xwe bi hev re datînim ku birevim. Dibê radibe destê kurê xwe bi kêrkê qeş dike û xwe dixeyê. Xwe dixeyê ev kurkê hanê digirî şêvarê heta nîvê şevê digirî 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 wî dixe dergûşê dihejîne dibê lorî lorî dibê ez ê cembeliyê dibê ez ê tarê dergûşê cembeliyê piçûk bi qurbanê cembeliyê mezin kim. Xesûyê wî jî gazî dike dibê law tu çima wisa dibêjî çima tu cembeliyê piçûk bi qurbanê cembeliyê mezin dikî dibê ew jî ê min e dibê xeber nade ku xeber nade Dibe şev ev kurkê hanê zehf digirî. Ku zehf digirî dibe saet ke yek di doyê şevê. Radibe tîne destê wî ji xwe yê dişone û sed delal û şîr didê yê têr û wî dixe dergûşê û dirazê. Kurik ku dirazê radibe cembeliyê kurê mîrê Hekarî tê hest tîne ber derî û jinik direvîne. Ku jinik direvîne ê divê welleh ku şeveqê bi me bihesin û me bikujin çaxê ku wî direvîne jinik jî kilam dibêje. Dibê xwedawo xwedawo dibê tu pak kî, tu berf kî, tu baran kî. Dibê tu rê çêvan zalime li min û cembeliyê mîrê kurê Hekarî unda kî, dibê tu me çiyayê Şerefdînê bi hev û dunê şa kî. Vî kilamê hanê dibêje û cembelê wî direvîne û dibe û diçe û bi hev û du şa dibin.